Çengê û Pengê. Hebû tunebû, bizinek û du karikên wê hebûn. Rojekê bizin ji karikên xwe re dibêje, Ez ê herim derve biçêrim, bira şîr têkeve guhanên min û hûn jî bikaribin têr guhanên min bimijin. Lê heta ku ez werim derî ji kesî re venekin ha! Dema ku ez vegerim ez ê ji we re vê stranê bibêjim. Şenga min, penga min, diya we çûye zozana, xwariye pelê qizwana, şîr ketiye guhana, zû kin lez kin werin dana. Piştî ku min ev strana got, wê demê hûn ê derî vekin û werin. Baş e? Baş e dayê. Û bizin diçe. Gurekî jî bi dizî guhdariya wan dikir. Û gur tê li derî dixe. Şengê û Pengê dibêjin, Ew kî ye? Gur dibêje, Ez im ez, ez diya we me. Na, tu ne diya me yî, dengê diya me ne wiha ye. Ji xwe tu strana diya me jî nizanî. Roja din gur baş guhdariya wan dike, piştî ku bizin diçe çêreyê, gur tê li derî dixe. Şengê û Pengê, Ew kî ye? Gur dengê xwe zirav dike û dest bi stranê dike. Ez im ez, ez diya we me. Şenga mi, penga mi, diya we çûye zozana, xwariye pelê qizwana, şîr ketiye guhana, zû kin lez kin werin dana. Şengê û Pengê ew jî bawer dikin ku ev diya wan e. Derî vedikin, oy çi bibînin! Gur e! Gur hema yekser wan dixwe û diçe. Dibe êvar, bizin ji çêreyê tê mal, çi bibîne? Mala wê giş tevlî hev bûye, şengê û pengê jî tune ne. Bizin digirî û dibêje, Şenga min, penga min, hûn li ku ne? Lê tu deng ji derekê nayê. Bizin difikire, dibêje, Hebe nebe ev karê gur e. Bizin yekser diçe ser xaniyê gur û tep rep dike. Gur dibêje, Ew kî ye li ser xaniyê min tep rep dike, qab û kevçiyê min tijî toz dike, jina min hevîr dike? Bizin dibêje, Ez im bizina bizêrî, kê xwariye şenga min, kê xwariye penga min, were qal û cenga min. Gur dibêje, Min xwariye şenga te, min xwariye penga te, ez têm qal û cenga te. Gur û bizin li rasta mala gur dest bi şer dikin. Êrişî hev dikin, bizin qoçê xwe li zikê gur dixe, zikê wî didirîne, şengê û pengê jê derdixîne. Şengê û pengê diçin hemêza diya xwe, bizin wan maç dike û diçin mala xwe. Çîroka min çû diyara, rehme dê bavê guhdara.